Mexdî ji welata. Jê rêkin. Were bana navê te. Va ber wan binê. Hem ca bipeyvin. Wer xalê Sehedîn bipeyvin. Bir haftadır su yok. Yani 5 gün önce, 6 gün önce su geldi. Bir ara geldi. Ondan sonra o günden beri su kesildi. Bak gördüğünüz gibi hayvanlar var, insanlar var. Su yok. Neden su gelmiyor? Su parasını da veriyoruz. Su gelmiyor. Günahtır. Yani kuraklık burada da başladı. Burası Afrika değil ki. Bir çare bulsunlar bu ya. Yani insanlar ne yapacak? Tankerlerle su getiriyorlar. Günahtır ya. Bir el alsınlar yetkililer. Rica ediyorum. Gel sorduk dedi tamam halledeceğiz ama nereye kadar halledecekler? Bir türlü hal olmadı. Miştîna fetisî. Em dikin awa nakin awa dengê me nare kesî. Kes dengê me duymiş nake ama ava me nayê Quran. Yani bi tanqêra jî ji me re xweşik nayê. Mal hingî pir nagê sure me. Bav îro 15 û min xwestî hîn av ji min nehatî bi Quran. Ev wele derdê me av qurban. Emrê me bû 65 me têra ve nexwariye. Qerebzûnê vir wa vekirîne zarok tê kevê fetisin. Dewlet nayê hesabî çê nake. Ew ser dewletê gerek wan çêkira. Beledî ne wa qerebzûna belediyê. Hêla ba mala hêla ba mala layê qerebzûn wa vekirî zarok tê kem kevra datî ser jî kes çê nake. Muxtar meyro va ay du sal bûyî çê nake. Za çi muxtar e? İsa 35 salê xeta avê ye. Şebeka millet bi hevdûr û bêj kirî kişandî ew şebeke ye. Tên tezbîtkirinê jî bira bên em va hazirin li vê dirê. Doğru dürüst qelezyonên me xuşik naşixulin. Cadê me tune ne. Çopê me nayê avîtin. Çop tenekesî tune ye. Parqek li vê derê tune ye. Kara bine biger li vê derê. İsa 35 sal di belediyê parqek heye. Yeşillikek heye. Doğru dürüst ev zaroka çi faydalanmış dibin? Di dev ji gişî biger av av. Soruna avê jî kirin av sorun kirin av ya. Ma werê ye. Gerek millet qala avê bilenek vî zamanî ro. Em sala çenda de nabê. Em ên bê av tune, em ê bê çop tenekesî tune. Em dere uzayê sözde. Ev şey uzayê ye. Ne güneş xwedê ya. Halê van însana biner. Av tune te her dest mêj bigire. Heşa tu serê xwe bişo. Em ê li wan bigerin tamam gelecek wê bigere. Karaca lojmanları çi özelliğe wê heye? 24 saat ava wê akmış dike. Ji bo çi an bitune? Tê faturê distîne. Em ê bê çopê bînin wê çop tune. Em ê bê çop tenekesî bê wê tune. Em ê bê wer çopê bavîn û nabîn. Derke mehellê biger. Çişkî xelet tune. Çişkî yanlış tune ye. Em di vir de heqê xwe dixwazin. Çişkî zêde em ji wan naxwazin. Ba dawa tişkî dil wan nekiriye. Bes. Kî bê wê tepê me sarê, kî bê wê me ezmîj bikin, kî bê wê em nika heqê xwe savun em nika qala heqê xwe bikin ya. Ma em kîja devletê yaşamış Yazıklar olsun ya. Ma hale ya, wa çi ye, hara wer derke biner ya. Agirik bi malê kev itfaiye nikar bê, itfaiye, itfaiye. İtfaiye tune, tu hara derkev. Hara bira rey sokak keş miram bit. Millet nikar bê camîkê, millet nikar bê mehelkê, nikar ambulansek bê, nikar çiştik bê. Va video li cem min e, ji mirinê rabûm, ambulans nikar bat, ez li nav çadirê de 200 metre birim xistim ambulansê. Ev hal e. Em dawetcînin, dawa me bira çêkin, van ihtiyacê me gidermiş bikin. Televizyon giş vekirîn, qapax diwan tune, komple giş jirdonin, bar her tiştê derdikeve. Bes. Em vê darxwaziya ji we dixwazin. Me tişkî din nexwastî ya av tune ava. Orta avînê te avê tu didi dara û baxçe û tu nadi millet. Ma dar û baxçe ferzê, insan ferzê, zarok ferzê. Çekê xwe her bine abe çend sepet çekê me qediyayî. Em her taqêra milyar û nîvê avê bikirin ne guneh e. Darxwastiya me ev abê. Mala te ava teşekkür dikin ji we re. Tişkî de ez bivêm tu gerek vana besî wan be. Abi destê xwe bi imkanê xwe meşhur qerezon çêkirî. Beledî nayê ji mer çê nake. Em bi saca bi texta ser wê digirin xwedê nek zarok marokê me tê kevê me perîşan dibin. Qerezyonê me heye. Ne ava me heye me xwe bi imkanê xwe mîşaçîn em xwe dişixulin bi keda helalî bi xanî çê dikin av tinin dîwarê xwe av bidin sawaxa xwe av bidin. Em dare bi tanqêra avê dikerin perîşan bûn avê ya. Tiştîna min çopa dora mala min binêre. Ez ava hindir ez tînim bi depoya dikirim tînim dim heywanê xwe ez heywanê xwe bexim. Depa me bi 2 milyar e ma ne guneh ji Xwedê. Ma qey em însan in. Em ne însan in qey. Wer lê binê wer ava heywanê li binê. Çi berxwin tîna çilo ne. Yani av timi xwe ez bidim heywanê xwe ez ma me heyirî. Ana ma zan tê çi Gundî ji me çêtir in. Wele yani em bajaran tu bê qem li orta gund in. Gundî ava wan hey temîz in paqij in. Wer halê hundirê me û mêşa binêr, mêşa û kermêşa û çopê û av bê av in. Em şikayetçî ne. Em avê ava me tune ye, em bê av in. Evî lawka xwe pîs dike, ez li mar sûyê digerim avê ji min biradin. Divê erê va me avê ji te re bînin û avê ji min nîne. Ez çek meka ala mala va çi hebe ez gişî tê dim jî tu bikî tu xelas nabe. Bîna pîsiyê wî mezin e. 16 17 salê gorme engelî zîhînsel ferç. Qerezonê me cîranê me heye vî lawkê me engelî diherek teke qerezonê cîranê me roger tune ye. Çuqur e. Zarokê min deh cara çûye ketî karê min ketê te difetisî nayên dernaxînin. Bîdeya karî ji ba me hebû dixwazim ê ji wir bişîn ketî rogarê. Û cehda me tune ye. Em bê cehda em perîşan bûn. Seqet erebesî nameşe. Ez zilamê min çû rehmetê. Ez dixim seqet erebesî heya dim salik ocaxî te ev deh seqet erebesî dişkên. Ava me tu bi qetî havînê du cara ava min hatiye. Ez her rol muxtar digerim. Muxtar divê bi lîstê bi sirê ye ê ma ê wek mandûrê wek min zilam tune be û zarok engelî bin ez ê di binda lîstê bimînim avê. Du wane ke hewşê me tije debon û av tune ye. Em ji bona avê deboya dikirin û av tune bi boş in ew debon e. Bira werin debo bibin ji xwe re bira ji wan re bi tekê avê ji me bişîn. Şeş salê min e ev xanî min verê çê kirîne ne qerezyona me heyî ne ava me heyî ne reya me heyî tu dora me dinerize te giş çop e ne çop qutî jî me tê ne muxtarek tê li me dipirse ne belediya başkanî li me dipirse ne wetandaşkî wan anî me me çû boriyê xwe me bi îmkanê xwe me borî kiriye me ban belediya bê belediye kirî hatiye gotiye em bon vê ra bikonin em nikarin her ji xwe re ban cîkî din ê kin. Çi qasî xizmet çê bibe jî îstasyon sadece divê qêne ofîs mahallesî ayrî dewlet yanî ofîs mahallesî sadece dişlanmîş dibin. Senayiya qasî dişlanmîş dibin. Xwedê wekîl em çi qasî baş vurmîş dikin belkî her milyona baş vuriye me heye baş vuriye me yek neketî onayî. Yanî rokê jî ne tên me re avêtîn bîska din zaten dî te tanqêr dî me bi tanqêra mavê dikirin. Qerezyon e ev şeş sal e me bi îmkanê xwe kolandiye bihîstî wê basinê bê îro hatî ji me re qerezyon hatî ava me kişandiye. Yanî veya giş rezîlik e zarokê me giş nexweş e têvîne ev nika ne şivaka xwe vekin ne cam xwe vekin yanî zarokê me ji bîna û ji pîsnixê giş perîşan bûye. Em dilxwaziya me heye belediye başkanî ya da yekî walî ya yekî qeymeqamik savcîkik kek bê me ji vî rezaletiyê me xelas kin. Em jî însan em ne heywan in. Em pera dişînin Afganistan ji bona ava wan çê bibe em li vê derê bê av dimînin. Em dişînin feqîr fuqaraya em li vê derê bê av dimînin. Em nikarin qûyikê vê derê bişînin. Zarokê me nikare derkeve balkonkê. Em nikarin derkevin devê deriyê xwe ji mara ji tûpişka ji heywana yani em nima zanin bê çawa bikin.